Derêkeftina dawiyê ya di navbera Tirkiye û Amerîka ji bilî hin xalên derbarê avakirina navendeka operasyonên hevbeş li Tirkiyeyê ji bo hemahengiya kar ji Herêma Aram li Rojavayê Kurdistanê û kar ji bo vekirina korîdoreka aştiyê ji vegera penaberên Sûriyê re nehate eşkerekirin û ku rehê û dirêjahiya wê herêmê û herêmên Kurdî û Sûrî yên dêlxwe bigirin nehatine diyarkirin. Piştî belavbûna rêkeftina dawî ya navbera Tirkiye û Amerîka di heftê tebaxê de malpera Bas News li ser zarê jêdereka xwe hin hûrguliyên girîng ji derencamên wê civînê eşkere kiriye. Li gor malpera navborî ku jêdereka Kurdî jê re daye zanîn ku Herêma Aram dê ji Rojavayê Çemê Feratê ta Sînûrê Herêma Kurdistanê bi kurahiya 5 kîlometran berf xaka Rojavayê Kurdistanê ve li xwe bigire. Heman jî derê balkişandiye ser ku pêdê li gor dûrbûna gihandina çekên bi dest ve dê ji wê herêmê vekşe an ku çekên 15 kîlometran diçe dê 15 kîlometran paşve biçin. Her wiha çekên 20 kîlometran diçe da ku Tirkiye metirsiya xwe yên ewlekarî dûr bixîne. Derbarê beşdarbûna Tirkiye jêdera Bas News dibêje ku Tirkiye dê bibe beşek ji navenda operasyonan bi hevpeymaniya navdewletî di Herêma Aram de. Li ser mijara korîdoreka aştiyê wiha hatiye ku mebez ji wê ew e ku herêm bi tenê korîdor e têra penaberên Sûriyê dê vegerin warên xwe û deriyên Sînûrî li rojhilatê Çemê Feratê dê werne vekirin û ew herêm nabe proseya bicîhkirina penaberên Sûriyê. Piştî sê rojan ji danûstandina navbera berpirsên Amerîkî û Tirkî li Baregeha Wezareta Baravaniya Tirkiyê rêkeftin hate îmzakirin û ew yek corek ji dirrehetiyê li cem şîniyên Rojavayê Kurdistanê çêkir, bi taybet piştî rojbûna Tirkiye ji encamdana operasyoneke leşkerî û şandina hêzên xwe li ser Sînûrê Rojavayê Kurdistanê.